Podcast kurdkî qisey keno. Heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê. Ma Sêwregijî bi tarîx û ziwandê xo ya çend îftixar bikerê hend heqê ma o. Labirê ziwanê ma her ki şino zehîf beno. Ganî yanî gerek ma kiştê ra kreşan ra heta unîversîte heqê perwerdeyê ziwandê xo biwazê. No heqê ma o. Kişta bîn ra zî cuya xo de yanî heyatê xo yê rojane de ziwanê xo bi kar bîyarê. Ganî ma pêro baş fehm bikerê ke ziwanê ma nêro nuştiş û wendiş do vinî bo, ke ziwanê ma vinî bo ma do zî vinî bê. Goşdarê ma yê erciyayê Podcast Kurdî ra programê Vengê Ziwanê Şima ra dem baş şima re. Goşdarê ma yê erciyayê ma na podcasta xo de ca donê nuştox û endamê Grûba Xebate ya Vateyê Heyder Diljen. Heyder Diljen bi meymanî amebi Siwereg uca yew qiseykerdiş kerd, ma zî şî Siwereg, ma goşdarîyê ey kerd û qiseykerdişêko zaf weş û zaf akademîk, zaf zanistî bi. Qiseykerdiş derheqê Dimilî ya Siweregî û derheqê edebiyatê Siweregî yanî tarîxê edebiyatê Siweregî de nuşteyo verîn kamcî nuşte yo, heta nika çendêk xebat amê kerdiş, Heyder Diljenî derheqê nê çîyan de zanayîşê zaf muhîmî dayî, nika ma goş danî qiseykerdişanê ey ser. Şima pêro şima selam ê. Ma zaf ez bi xo zaf kêfweş em ke yanî wina şima xeylî amê. Ez bi xo zeke embazê ma va Heyder Diljen Sûk de dewda Xerznoyî de ama dinya hetê Bucaxî ya. Dima kirdasî misaya, kirdasî û tirkî ya pîya misaya. Bîya mamoste. 80 de ez mamosteyê tirkî bîya. Ez wexta kar ra veta ez şiyan Swêd, teverdê welatî. Ewja de bîya mamosteyê kurdkî û pey de ama fina. Û nika ez şima rê ewro behsê tayên Dimilî ra sûk bikera, Sêwrege. Ez do şima rê behsê yanî kişta ziwanê ra fotoğrafên de sûk û pêroyîn. Sûk de kamcî ziwanê qisey benê. Dima Dimilîya Sêwrege faktorê esasî yê standartbîyayîşî yê Dimilîya Sêwrege. Dimilîya Sêwreg ra çend nimûney, Dimilîya Sêwrege ya nuştekî yanî nivîskî, kitabê ke bi Dimilîya Sêwrege ameyî nuştiş, Ziwanê ma alfaba, na kitab min 1996 de nuşta, tenekî behsa ey bikera. Çend xusûsiyetê nê kitaban, muzîk û Dimilîya Sêwrege, îstîqbalê Dimilîya Sêwrege yan zî heme Dimilî û yan jî kirmanckî û çend qiseyê peyênî. Kişta ziwanî ra fotoğrafên do pêroyîn yê Sêwrege. Sêwrege de şar hem Dimilî hem zî kurmancî qisey keno. Zek şima zanê lê mintiqa ma vajî Bucaxî û Behserê ê hema pêro Dimilî qisey kenê. Nê nehiyeyê bînî zî zafêrê înan Dimilî qisey kenê, kurmancî qisey kenê. Çirê ez vana zafêrê înan? Çimkî mintiqayê Dimilîyan de tayên dewijanê ma wina kuşat kerdê vatê erdê ma erdê qûlî yo, erdê Ellayî nîyo. Yanî înan xo rê bi xo viraşto. Yanî erd teng bîyo, erd teng bîyo xo rê uca ra bar kerdê amşîyê kirdasa mîyan yanî kurmanca mîyan uca de xo rê erdî herînayê ê uca de ê ziwandê xo ya qisey kenê. Mesela ma Xerzno ra şîyê Kefernas yanî Hêrêrî. Ma vajê Qamîşekijî şîyê Uzuncix. Bucaxijî Hedro ra şîyê hema hema vajê nîmê Hêrêrî girotê yanî ê Çaylabaş ujana pêro dewî girotê. Ujana ê zî ziwandê xo ya qisey kenê. Tayên dewê merkezî û nehîya Hêrêrî mi behs kerd. Hema hema ya ez texmîn kena tabî îstatîstîkê wina tam raştî ma dest çinî yê ama nîmey vêşêrê sûk mîyanê sûke Dimilî qisey keno. Nika kurmancî tenekî bîyê vêşî. Yani no 30 serrê peyênî kurmancî ameyî sûk mîyan. Verî tayn bî yani zaf tayn bî. Resmo eminê gird no yo. Dimilîya Sêwrege xo mîyan de resaya daraxêndo rind ê standardî. Vizêr Muradî zî behs kerd. Ez do behsê karê Muradî bo. Muradî Murad Başaran no embazê ma tiya ronişto. Karê no zaf bol hêja kerdo. Ma vajê cêgêrayîşê de seha kerdo yanî Muradî nê ziwan naw pêver. Ziwanê heme eşîran û mîyanê sûki filan. Ez do behsa ey zî bikera. Goreyê ê cêgerayîşdê Muradî zî, goreyê tecrubeyê mi zî Dimilîya Sêwregi Dimilî de yan jî kirmanckî de, zazakî de mintiqandê bînan vêşêrî bîya standart. Yanî xeylê embazê ma estê, ma no 26 serr o ki Grûba Vateyî de pîya kar kenê, heme na coğrafya ke ma vajê tede Dimilî yan jî kirmanckî yan zazakî qise bena, uca ra yenê. Ma ê embazan mîyan de vînenê jû fini yanî di dewan ra, di dewê ke kinare de pê çîyê zaf wina pê ra cîya vanê. Ma sûk de winî nîyo. No standardbîyayîşê sûki mîyan de ma vaj hewna weş aseno. Yanî mîyan de sûki dewan vêşêrî. No standard ma vajê ê kirmanckî yan zazakî ewroyîn yê emin yo zî yanî nuştekî yo zî. Yanî ma vajê dimilî rewna amaya nuştiş. Yanî dimilîya ma vajê Sêwregi Osman Efendîyê Babijî 1900 ma vajê hîrê de mewlûd vijîyaw. Ma esero ê didino ke Kurdan bi xo nuşto yanî ê dima ê Ahmedê Xasî dima. Murad Başaran mi tezê ci mi behs kerd, ey serengam kena. Şima bonêne mi çend çî tezê Muradî ra girotî, mi nay pêver. Nê Sûriyê ke parantezî mîyan de na dimilîya ke ma ci rê no 26 serr ma ser o xebitênê ma vanê dimilîya standard ma pêşkêş kenê. Ma nêvanê îlla wina binusê. Yanî ma vanê ma teklîf kenê ke şima wina binusê. Ê bînî zî sûkê. Ma vajê mesela nê zamîrê şexsî ez standart zî ez, ti, ti, a, a, o, o yanî şima nê eminan vînenê pêrêne bol nezdîyê pê. Hema hema sûkijî pêro wina vanê yanî. Muradî vizêr tayn çî va, va yanî mintiqa Modanî de dîrî tayn çî werdî estê, ferqê înan esto. O zî zaf interesant o mi rê zî yanî çi rê wina bîyo, şertê kamcî şertandê tarîxî de wina nê cîyabîyayîşî virazîyayê, ma înan baş nêzanê gerek ma ser o vinderê. Çend amorî yanî humarî ma vajê, ma sûk de vanê, ma vanê jew, ma vanê jû, sûk mîyan de boley vanê jû û ma vanê jû. No ma vajê dimilîya standartî yew tercîh bî, çi rê yew tercîh bî? Seba ke yew işte nezdîyê kirdasî yo senekî yek core winî yew teklîf kerdî, no nîno o mehne ke nê bînî do nêro bikarardiş. Di di, di di, no di û di di wirna jû yo. Yanî ti wexto çî amorenê somut ti nêşenê vajê di di qeçekî, di di say, di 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 say, di qeçekî filan. Coy ra ma va qandê ke mekteban de ze pedagojîk kes wina asan bikero, di bikar biyarê daha rind o. Yanî her şertan de di ti şenê bikar biyarê zî. Amoran şima vînenê pêro zê pê yanî. Heşt esto, ferqê esto, heşt û heşt yanî uca herfê kewta zê pê. Antişê karan deme û nikayîn. Nika no deme û nikayîn yanî şimdiki zaman yanî dema niha nê fekandê bînan de wirna yew ê. Yanî demo hîra û demê nikayî yew o ama ê sûk de winî nîyo. Ma vanê ez a yena, ez ya yena, ti yê yenê. Yanî nê mesela partîkilê a, ya, yo, yê nê no xususetê dimilî de ma vajê sûk o. Ê cayê bîne vanê ez yena, ti yena, ez yena, ti yena, o yeno, a yeno filan. Pêro jew o. Yanî ze demo hîra o ku ma bikaranê, ê ze demo nikayî zî bikaranê, wirna pîya bikaranê. Weçînayîşê tayn çekuwan de fekê dewan ê mîyandê sûki. No, wexto ez qeçek bîya zî ma ameyê sûki, sûkijî bi ma huwayê. Wexto ma vatê kormît, eynan vatê rişwat tîya. Ma vatê vîye, o vatê şima di dewij ê, ma sûkijan vatê mil. Ma vatê puçik, eynan vatê gêrwe. Ma vatê xo, eynan vatê xu. Yanî wina nê tayn çekuyî ferqî estê wexto ti çekuyan amorenê mabênê ê dew û ê sûki de. Çend faktorê esasî yê standardbîyayîşê Dimilîya Sêwregi. Dimilîya Sêwregi de, Dimilîya Sêwregi ziwanê bazarî ya. Yanî verê ci ma yê baş nêzanê. Ama seserra peyêne sûk mîyan de dimilî bazar de bîya hakîm yanî. Mewlexane de, eresa de, çarşî mîyan de, yanî heme ca de dimilî. Ameya bikarardiş. Yanê ziwano ku bazar di yeno bikarardiş heme dinya di wina o ziwan beno standart. Dewijê ma wexto ke kamcî mintiqa ra berê Bab ra yenê, ma vajê Bucax ra yenê, mintiqa Qirwar yenê, Zekoz ra yenê ema wexto ke yenê bazar dimilîya eyna zî kewna qalibê yanî. Wina bîya. Tesîro didi gorey min na sûke de di eşîrê ke tesîrê înan o ma vajê siyasî şarî ser o esto, kulturî şarî ser esto, nê qirwarijî û bucaxijî. Wirna zî nê wirna eşîrî zî serekê înan, sermîyanê înan sûk mîyan de bî yanî. Sûk mîyan de bî û odeyê înan estbî. Û nê odeyê înan ze merkezê înan şuxulîyayê yanî. Zaf qerarî girotên. Qerarê tabî xerabî zî girotên de. Yanî ema uca de ziwan, ziwan qise bîyên yanî. Ziwan qise bîyên, dêrî bîyên, fiqey ameyê vatiş. Yanî çîyo kulturî pêro o ê ucanan de bi ziwana bîyê. Û ney ze mekteb nê, nê odanê înan wezîfeyên dîyo yanî wextê xo de dîyo. Ti do şima mi rê vaj mesela me winênê Osman Efendîyê Babij fina siftî teksta ma vajê nuştekî ne ki qandê ye min a, ne qandê ma vajê dimilîyan de Soregî tenê qandê dimilî hemini nuşta. Ey dima Mewlûd Nastro Mila Cum'ayî nuşta. Feqet fina zî ma vajê ziwanê wijay winî zaf serdest nêbîyo. Çirê? Çike kişta bîn ra ma vajê durumê babijan û bucaxijan û xirwajan zêpê nîyo. Yanî o uca tayê ferqê esto. Tarîxê şaristanê Sêwregi de zek mi va nuştişê dimilî de zaf derg o. Osman Efendî û Babij û ê bînî. Nê di faktorî zaf ma vajê muhîm ê. Dima Dimilîya Sêwregi nuştekî ez zana wextê min de ez do di deqeyî tene di deqan de biqedêna hewl bida biqedêna. Mi va zek mi va Mewlid Osman Efendîyê Babijî dima serra 1987 de Azar Azad Dilêrî Diyarbekir Xopano û ez cizbiz nêzana nuştê. 88 de Koyê Berzî kitabê nuşto na xumxuma çenda kitabî da nuştê. 96 de Heyder Diceni ziwanê ma alfabe nuşta û heta ewro tiya 22 de nuştê ema şenê vêşî bê yanî 30 kitab daha esto. Yanî pêro pêsero 32 33 kitabî bi ma vajê Dimilîya Sêwrega ameyê nuştiş yan zî Sêwregijan nuştê. Çend xusûsiyetê nê kitaban Mewlûdê Osman Efendîyê Babijî yanî Biyîşê Pêxemberî kitabo verên o. Kitabo ke hetan kitabê ke heta serra 1996î ameyê nuştiş pêro Ewropa de çap bîyê. Yanî welat de qedexe bî yanî yasax bî to nêşayî kitab çap kero pêro Ewropa çap bîyê heta 96. Feyza Adabeyî cinîya nuştoxî ya dimilî ya tewr verên a ku kitabê ci çap bîyo. Yanî kitabê ci vijîyawo. Hezar û 2005 de. 2005 de cinîya verên a heme kirmanca zazayan mîyan de cinîya verên a ke kitabê ci çap bîyo. Kitabê Osman Efendîyê Babijî, Şaban Şenateşî û kitabên de Feyza Adabeyî wefatê înan dima çap bîyo. Kaş ke nîna zî kitabê xo bidîyayê. Wina ma înan rê zaf zaf sipas kenê ke xizmetê nê eminî kerdo Allah rehmde xo şa bikero. Osman Efendî Babijî embaza behs kerd ez gam kena ser ra. Feyza Adabeyî naya zaf genc wefat ke yanî 40 serre filan bî zaf zaf genc bî. Ziwanê ma alfaba 96 mi çap kerd kitabê derso verên o. Kitabê dersi bi dimilîkiya ma vaj dimilîya Sêwrega kitabê derso verên o ke çap bîyo. Wextê ma çin ez behsê rê vêşî bikera. Ferengê Zazakî yan jî dimilî, kirmanckî, kirdî ê Şabanî tebera esto. Ê ke îmkanê ci est bişê berînê rind beno. Muzîk û dimilîya inay ser ra gam kena. Yanî ez di qiseyî vaja. Muzîk yanî welatê ke ziwanê înan nuştine, nuştişê ziwandê înan qedexe o, yasax o, muzîk rolêndo gird kay keno ke ê ziwanê xo biseviknê, yanî qoruma bikerê. Feqet Sêwreg de no çin yo. Sêwreg de muzîk çin yo yanî. Heta 20 serrî verê ney dêrî çin ya. Xumxumê esta ew çend hevalî estê. Çin ya yanî. Çi rê çin ya? Yew. Sêwreg de eşq qaçax bîyo yanî qaçax o. Yanî kes ne cinî camêrdî ser o dêrî bena ne camêrd cinî ser o dêrî keno. O yew. Didi dêrê dêrê camêrdê camêrdan serbest e. Ê zî nêkenê çirê çi ki şerê eşîran û filan tê wextê ku vajê min filan kişt min wina kerd û filan egît û da çi tê ê şerê kenê da gird yanî da da gird kenê Sêwregî jî edetê yanî psikolojî de Sêwregijan de esto pesê xo nêdanê yanî. Yanî pesndayî Sêwregijan miyan de eyb o. Coyra yanî ê muzîk aver nêşo. Îstîkbalê Dimilî no zaf muhîm o. Ziwano ke nêro nuştiş do vinî bo. Ma pêro zanê yanî. Dimilîya Dimilî zî eynî o her ki şina bena zeîf yanî. Her şina bena zeîf. Rapora UNESCO'yî 2009 şima pêro zanê. Zey her kesî heqê kurdan yanî çi dimilî çi kurmancan zî esto ke perwerdeyê bi ziwandê xo bivînê yanî. Bi ziwandê xo ya qirêş ra heta unîversîte biwanê ke ma yanî ke winî nêbo ma yanî ziwanê ma vinî bo ma do ma do vinî bê yanî. No yanî no ze ke tirkî nêvan î kere î dört yanî. Ziwanê ma vinî bo ma do ma do vinî bê. Coy ra çirê ziwanê dayîkê ma pêro edo ay ser ez gam bikera. Ma Sêwregî jî no slaytê min o peyên o. Ma Sêwregî jî bi tarîx û ziwandê xo ya çend îftixar bikerê hend heqê ma o. Labirê ziwanê ma her ki şino zeîf beno. Ganî yanî gerek ma kiştê ra kirêşan ra heta unîversîte heqê perwerdeyê ziwandê xo biwazê. No heqê ma o. Kişta bîn ra zî cuya xo de yanî heyatê xo yê rojane de ziwanê xo bi kar biyarê. Ganî ma pêro baş fehm bikerê ke ziwanê ma nêro nuştiş û wendiş do vinî bo, ke ziwanê ma vinî bo ma do zî vinî bê. Podcast Kurdkî qisey keno. Heme platformanê podcastan ra şima şenê goşdarîya ma bikerê.